Îro salvegera a a şeşê ya serfermana ka ser miletê Êzidî xas miletê Êzidî li Şingalê de hatî. Îro me jiyan dane me jiyan da sekinandin 5 deqîqa me ser ser ruhê wan şehîde şehîdê ê fermanê re derbas bûn fermana a heftî û sisya. Aka wê rojê wê rojê xiyanetek li me hate a xiyanetek li miletê Êzidî hate kirin nayê teşbîrkirin çi tarîxa de û çi dinyayê de ev ev rojeke reş rojeke reş weka bîranîn her sal nayê teşbîrkirin heka 2014 haka xiyane li miletê Êzidî hate kirin yanî em weka elam em yanî ê ê ke xiyanet kirî zanê wextê mirov qala xiyanetê dike ew zanê em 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 ji wî re diwecihînin. Yani xiyaneteke bi ser çayê Şingalê de kir xas Êzidiya ne fermaneke mirov bîjê mirov bîjê fermaneke yani hezarê hezarê insana qetil bûn, iqtisa bûn. Ew ew roj nayê teşbîrkirin, ticar nayê teşbîrkirin. Ev ferman noka fermana fermana ke mirov bîjê fermana yayî berî nuha fermanek xiyanetî xiyanetî wî miletêka wî miletêka ez go em mafê însanetê diparêzin em mafê hiqûqê însanê diparêzin wan xiyana xiyana her mezin li miletê me Êzidî kir ê Şingalê û hata dinê em nay em ji bîr nakin wê roja reş roja yani bijmet çi bijmeta xelala xelala saetê de 6500 insan dane kuştin dane qetilkirin em miletê Êzidî em hatine firotin yani ew yani ew ew ferman nayê teşbîrkirin yani mixabin mixabin îro ew şexsê ke dibîjê ez yani ez pêşengê ê civake me ez civakê birêve dibim îro li ba wî xiyanetkarî rûniştiya ser para ser menfeê şexsî haka îro ev îro nikarê vê fermanê îro nikarê vê fermanê li wî cî bîr bînê yani wan xiyanet kiriye nikarê li ba li ba wî li ba wî xiyanetkarî nikarê vê fermanê bîr bîne dema em em ê ser piyê xwe sekinin û em ê fermanê bîrînin û ev roj roja reşa ticar ticar nayê teşbîrkirin. Em em pênc deqîqa ser xatira van şehîda em li vê dirê sekinîn ser xatira wan şehîda û bila xelkê me zanibe heka ev ev roj roja reşa heka heka ev roj roja reşa heka wan kafira û û bêxwedêtiya êrîşî Êzidxana me kir û zarokên me vê rojê hatin kuştin û dayikê û dayikên me û bavê me û bavê me û înşallah û înşallah em vê rojê ji bîra nakin ev roj ji me re weke bo tarîx in û da xelkê me zanibe heke çi bi sêrî hatiya heke heke ev roj dîn bê bîrê û ev roj bê bîrê û amtiya wan kesî ney sayda Xwedê û Tawsî Melek û nekarin vî zimanî ji vê dinyayê derêxin û Êzidiya vîn yekser nebana û winda bikin. Em winda nabin. Sayda Xwedê û Tawsî Melek û qeweta me heye înşellah qeweta me heye sayda Xwedê û esayîşê û YPŞê û înşellah em ê destê xwe kine yek da û em weka îro weka îro em bifikirin weka îro da hevdî bi serê me ne ev êrîş caga dî neye ser çayê me. Îro sisê meha heşt sisê meha heşt fermaneke mezin hate serê çayê Şingalê û em îro sisê meha heşt îro pênc deqîqe em ji ber wan şehîda em bejna xwe li ber wan şehîda hemû de tewînin. Îro sisê meha heşt 2014 fermaneke mezin hate serê çayê Şingalê û ew çayê Şingalê vê weke gotî hemla îbada a reş. Vê îbadê ji bîra nakin û vê îbadê sisê meha heşt xelkê me hemûkê vê rojê tîniya bîra. û teqrîben meşa me nêzîka çarî saet çar e em ê bediînin meşê. Û em vê rojê teb'en rojeke mezin li ba me fermana hatiye çayê Şingalê fermaneke mezin e da ku xwişk û ew ê ma ji nêza û ji dihîna û ji weca mirin lazim e em vê rojê heta dinyayê êş bîra nekin.